Temaşevanên hêja nûçeyeke xweş ji Kobanê gihîşte me. Ev 14 sal bûn di navbera du gundên Kobanê de, gundê Cibnê û gundê Aşmê xwîndarî hebû. Xwîniyên hev bûn. Ji hev çend kes kuştibûn û birîndar kiribûn. 14 sal bûn kiribûn nekaribûn nikaribûn wan malbatan li hev bînin. Lê piştî 14 salan ji dijmintî û xwîndariyê li hev hatin û dawî li wê dijmintiya 14 salan anîn. Mala we ava be, destê we sax be, li ser xêrê be. Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî, alîkarê Wezîrê Berevaniya Sûriyê Sîpan Hemo beşdarî merasîma lihevhatinê bûn. Rûspiyên herêmê, xelkê gund hemû amade bûn. Fermandarên YPJ û YPG û asayîşê amade bûn. Berpirsên Kobanê amade bûn. Rêveberiya Kobanê û gelek aliyên din gelek caran hewl dabûn wan li hev bînin lê çênebûbû. Îro li hev hatin, merasîmeke baş mezin çêkirin. Bibînin ev der gundê Cibnê ye. Konê lihevhatinê danîne, vegirtine, xelkê gund amade bûne, bi sedan gundî amade bûne û xelkê gundê Cibnê li vê derê hûn dibînin bi fermî xelkê gundê Aşmê efû kirin û idî ew xwîndarî û dijmintî di navbera wan de nema. Ev gundê Cibnê ye. Di rojên bê de wê li gundê Aşmê jî merasîmên bi vî rengî çêbibin. Ew ê jî bi fermî xelkê gundê Cibnê efû bikin. Yanî idî li hev hatin û idî ew xwîndarî û dijmintiya di navbera her du gundan de nema. Em va silhatê de belkî şixulên va bûyerê ku hatî çêkirin teqrîben hema nêzîkî 14 salan bîye. Belkî giştî 14 salan e va kara hatî kirine. Rastîn bi rêberiya rêxistinê û bi rêberiya vî gelî, vî miletî rastîn em kednêkê belkî em pir çûn hatin li vê derê. Me dixwest ji vî mestir bikira, me ji vî hîn çêtir jî bikira. Me bibarana cem hevde rastîn li Li kêleka hevde û rê hevde jî ramêsana. Lê hema em gihîştine encamekî heya vê derecê, em hatin gihîştine vê derê. Vê munasebetê bo dinya alema gî cem kom bû, xêr û silav ser çavan hat, ê hazir ne hazir gî ser çavan hatin. Munasebeke xêrê bû. Yanî her kî ku bimîne xerab e. Me got em vê rindê vê silhê çê bikin. Çiqas alem hat û çû hat. Heta gihîşte vê netîceyê. Xaseten jî mala me mezin, mala Şehîn Begê. Şev û roj me qut nebûn. Me hurmeta wan kir.